Wek hûn zanin di şeşê mehê de êrîşên pir giran li ser taxa me, taxa Berxwedanê bi salayî tê naskirin, taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pir êrîşkî giran hate jiyankirin. Helbete li beremberî va êrîşina helwestên ê pir xurt hatin raberkirin. Di vê berxwedaniya ku di şexsê heva Ziyad Heleb de, Denîz de û her wiha hevalên bi hev re ku destê hevdu girtin, bangawaziya azadiyê kirin û serî li berembere dagirkeriyê netewandin. Ev hevalên me bi qehremanî, bi fedekarî, bi fedaîtî şer kirin û heman demê ev dijmin yanî derbekî pir giran li va dagirkera dan. Ji wê pêvajoyê û vir de tir jî em dibînin mesela êrîş nesekinîn. Di şeşê mehê de li Şêx Mexsûd û Helebê dest pê kir, di şazdê mehê de jî Derbasbûna wan di milê Dêrhafêr, Mesken, Tebqa, Reqa de dest pê kirin. Li vir jî rastî beremberî yanî ew qasa êrîşên dijwar hatin. Di van êrîşina de gelek windayî dan, gelek wisa derbe hat xwarin ji wan re. Ema li beremberî vê mirov dibînê ku ev êrîşên çêbûne ne êrîşên wisa merdane bûn. Êrîşên ku mirov dikare bêje yanî bi êrîşên bi wehşiyetekî wisa êrîş kirin. Di pîvanê şer de aslinde hindik şer li ser esasê pîvana dimeşê, li ser esasê hindik îtîfaqa dimeşê. Di van êrîşina de mirov dibîne yanî û heman demê bi bi ev dewletên ku çavê xwe vê êrîşê re girtin, helbete em va dewletina jî berpirsyar dibînin. Di va êrîşên hanê de me dîtin bi hovanî şerkirinekî hat çêkirin. Va êrîşina ne gotin zarok, ne gotin dayîk, ne gotin însanê emir mezin, yanî êrîşkî pir hovane hat çêkirin. Helbete di va êrîşina de yanî mirov dikare bibêje armanc ne tenê dagirkirina axê bû, armanc qirkirina gelê Kurd bû, armanc dagirkirina miletê Kurd bû, armanc dagirkirina civakê yanî. Ev kesê ku temsîla civaka xwe dike, ev miletê ku yanî tu cara di dîrokê de heta niha çi zerar nedayî çi însanî û çi desthilatdariyê, heman demê di çerçeva pîvan, exlaq jiyan kiriye û bi rûmeta xwe jiyan kirine. Armanc aslinde êrîş ya dagirkeriyê li ser vê yanê qirkirine, dagirkirine, tunekirine. Yani em gihîştin vî qerarê. Helbete dema em rewşa miletê xwe jî digirin ber çava, ji bo miletê me çi lazim e em hazir in yanê. Û şerê em dikin ji bo miletê me ye, miletê me jî ji bo me şer dike. Çunke em zarokê vê axê ne, em zarokê vî miletî ne û ev milet jî dev ji zarokê xwe ber nade yanê. Ji ber wê ewqasa berxwedanî xurt e, ji ber wê ewqasa seknikî xurt tê avakirin. Bi hezaran Ziyad, Amara û Denîzan hene, bila vê jî bizanibin. Yanî hema bi êrîşikî hovana tam tersî bi vê êrîşê îrada me xurt dibe, bi vê êrîşê helwestê me xurt dibe, yekîtiya me hîn xurtir dibe. Ev di nava her çar parçeyên Kurdistanê de hat diyarkirin. Hemî gelê Kurd destekê wan, yekîtiya wan ev ji bo me mînakik bû yanî di dinyayê de dengvedana Kurda mirov dikare bêje serbilindî ye û li dervayî welat jî bi alîkariya hemî netewên ku bangawazî kirine û destek dayîne em vê bîr nakin bila her kes vî bizanibe. Gelek caran di şera de em behsa ateşkesa dikin. Vê carê jî ateşkes li pê ateşkesa hate daxuyanî hat raberkirin. Ema di nava vê ateşkesê de Me dît ku çiqasa bi qurnastî, bi hîlebazî û bi nîzikatiyên faşîzana êrîşên pir xurt hatin kirin yanê. Lê li beremberî vê helwesta gelê me, helwesta şervanên me û em wek jin, wek hêzên YPJ'ê, wek quwetên YPJ'ê ê ku di vî şerî de cihê xwe digirin, bi rastî jî yekîtiya me, ruhê me, desteka me bi hev re hîn xurtir e û ew hêza ku em xwe ji pêvajoyê digirin, bi wê hêzê em şer dikin, bi wê hêzê jî em helwest dîdinin. Yanî çawa ku keziyên hevalên me dibêje hanî piştî însanekî jiyana xwe ji dest dide di nava quralên dinyayê de pêwîstî hey tu ders nede vî însanî. Ema me dît ku di vir de çawa bi keziyên hevalên me çawa bi wî rengî dest avêtinê de beremberî vê keziyê aslinde em ê bi sedan kezî ava bikin. Ew zarokên piçûk ê hatin dinyayê navê wan kezî hat lêkirin. Navê wan Ziyad Heleb hat lêkirin, navê wan Heval Amara hat lêkirin, navê we Denîz hat lêkirin. Eva heyf, hemî jî heyfrakirin e, hemî întîqam e. Û niha jî li dervayî welat jî bangawaziya me jî bi vî rengî ye. Yanî hemî kesên dengê me digirin, ê ku dengê me nabîsin pêwîstî heye dengê me here hemê hemî dinyayê. Yani ev ev qirkirina li Rojavayê Kurdistanê tê tê jiyankirin, li ser Bakurê Rojhilatê Kurdistanê tê tê jiyankirin. Ev êrîşikî mirovî ye, ev êrîşikî li ser gelê Kurd e, ev êrîşikî li ser însaniyetê ye, ev êrîşikî li ser mirov tê tê jiyankirin. Yani mesele îro îşte li kijan cî êrîş çêdibin ne ew e, Mesele di şexsê Rojava de, di şexsê gelê Kurd de êrîş li ser hemî însanên mafxwast in, însanên netewperez in, însanê dawa dawa gel dawa axa xwe dike, dawa welatê xwe dike, êrîş li ser van in li ser ji ber ku ev êrîş li ser rûmeta gelan e. Ev êrîş li ser însaniyetê ne û em jî wek hêzên YPJ'ê her kes bila vî bizanibe yanê hêza me her tim xurt e, wê her tim hebe û her tim heye û demê pêş jî bi vê helwestê, bi vê întîqamê jî em bi vî şerî didin meşandin. Bangewazî hatî kirin, ev bangewaziya ji bo entegrebûnê em ji vê re jî hazir in e. Yanî em ji hemî îtîfaqa re dikarin bêjin yanî hazirtiyê me hene. Dibe ku her îtîfaqek tê meşandin em nîqaş dikin, em çareserîkî jê re peyda dikin lê ema tedbîrên me jî hene yanî. Yanî tedbîrên me li beramberî vê pir xurt in. Hema bêjin entekre û atêşkes nayê mana ku em hindek tiştan ji bîr bikin. Em bîr nakin. Duhû Şêx Mexsûd bû, îro em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hemî ciyên me di min xeteriyê de ne. Em va tiştina bîr nakin yanî çawa di dîrokê de çi li çi li ser gelê Kurd û li ser însaniyetê hatî meşandin em bîr nakin, em îro jî li ser welatê xwe, li ser bajarê xwe, li ser gelê xwe, li ser şervanên xwe, li ser dê û bav û bavê xwe ev êrîşê hatine kirin em vana bîr nakin û em ê întîqama van jî giran bistînin yanî bedelên vî vî Bi xwînê bê jî em vê re jî hazir in. Heger wek hevalên şehîd gotî ji canê me bihatir hebe em didin û em ê bidin jî bihayî vê axa me, bihayî rûmeta me tiştekî din nîne yanê. Heger em em jiyan bikin em ê bi rûmet jiyan bikin. Û eger jiyanek jî bi wek ku ew dixwazin ferzî me bikin em vê jiyanê ne qebûl dikin ne jî em vê jiyanê re hene, em vê jiyanê re nînin. Jiyanekî ku em jiyan bikin jiyanekî azad e, jiyanekî bi rûmet e, jiyanekî bi bi gelê xwe re ye. Em zarokê vî gelî ne, em fedayiyê vî gelî ne û gelê me jî xwe feda kir. Me dît yanê gelek miletê me di orta de şehîd ketin, beremberî êrîşê hatin. Va dê û bavê me li ser hacizan e, di di soqaqa de taxa xwe diparêzin. Bangawaziya me ji bo wan jî, silavê me ji bo miletê me jî heye. Em bi dil û can wek hêzên YPJ'ê em miletê xwe hemêz dikin. û em hemî hezkirinê xwe di çeperên şer de ji bo miletê xwe, teybet miletê xwe di Rojava de ê ku berxwedaniyê dike û miletê me yê ji dervayî welat jî em silavê miletê me yê Rojava û hêzên me yê Rojava, quwetê me YPJ em ji miletê xwe yê dervayî welat re jî dişînin û hemêz dikin wan wan jî û serkeftinê ji bo hemî kesî dixwazin.